Belê 19 Gulanê roja ciwanan, roja sporê. Cejna vê yekê temaşevan nîşa. Navê serfiraziyê, navê azadiyê. Çirka ew ê li wê dirê hate pêxistin. Agir li wê dirê kûr bû temaşevan nîşa. Niha girêdanên me wê hebe em ê biçine çar aliyên Tirkiyê. Bere werin ser ekranê. Li ku derê ne hevalê me? Ka belê min vêga dît. Bere werin ser ekranê. Ji Stenbolê, ji paytext Anqerê û her wiha hevalê me yên Diyarbekirê, Şirnaqê, Wanê û Mêrdînê tev de li benda me ne. Pêşî kîjan hevalê me hezir be em ê beriya her tiştî em ê biçine bajarê herî mezin. Bajarê mezin Stenbol. Temaşevan nêja. Stenbolê Abdullah Koçal li wê derê ye. Em ê derbarê serfiraziyê de, derbarê roja cejnê de em ê agahiyan jê bistînin. Abdullah Koçal. Belê îsal li Stenbolê sirr û sermaye vê cejnê tevî ku 19.